Got çi? Got Xwedê dibînê. Ê medem ku Xwedê dibînê îcar Xudan çavê xwe heye. Got Xudan dibîsê. Ê medem ku Xudan dibîsê îcar Xudan guhê xwe heye. Got eva gotinê Xwedê ye yanê pirtûkê Xwedê ye. Îcar gotinê Xwedê ye, pirtûkê Xwedê ye yanê gotinê Xwedê ye. Ê medem ku gotinê Xwedê ye îcar Xudan deng jî dike. Û tu jî çavê te hene, guhê te heye û gotinê te jî heye. Îcar medem ku gotinê te jî heye û paşê got çi got Xudan ji te va nêzîk e. A, a medem ku Xudan ji te va nêzîk e îcar tu kanî bi gotinê xwe vê re bidê û bisînê. Demê tu diçê ba bijîşk, tu derdî xwe bi gotinê ji bijîşk re hewl dide û bijîşk ji te fehm dike ku derdî te çi ye. Tu bi gotinê vê re deyn dike. Îcar Xudan jî ji te fehm dike. Îcar gotin bi gotinê bi Xwedê re deng ke, Xudan jî ji te fehm dike. Salat. Salat yanê sîla ye. Sîla yanê tewasul e. Eva gotinek erebî bî mêj. Mêj çi ye mêj? Mêj yanê dengkirin e. Yanê dondin û sondin e. Dondin û sondin bi gotinê dest pê dike. Erê. Îcar tenho fehm kir ku xwedî te ji te bo nêzîk e, çavê xwe heye dibînê, guhê xwe heye dibîsê û û gotinê xwe heye deng dike. Lê ku hebû pirtûkê Xwedê ye, kitaba Xwedê ye, kitabê Xwedê çi tê de ye? Gotin hatiye nivîsandin tê de. Îcar deng dike. Îcar vê re deng kir. Ji ber vê yekê hewce nake her dînik te vir do bikişînê û wê do bikişînê an te wê do bişînê. Hewce nake tu ortoxê bi wê kesino were xwepandin. Bi dîno bigihîştî. Bi dîno bigihîştî hewce nake tu pê were xwepandin. Xêr e ji ber ku xwedî te bi te re ye. Ji te ve nêzîk e. Û bi gotinê tu vê re didê û disînê. Gotin pire ye navberê te û ezmên, navberê te û xwedî te. Vê re deng ke dibîsê, vê re deng ke dibînê. Îcar vê zulmê li serî kurdan jî tê kirin xudan dîtiye. Vê zulmê li serî kurdan tê kirin xudan bihîstiye. Û te jî dîtiye û te jî bihîstiye. Û tu kê vê yekê ji bîr neke ku Xudan giyan e, tu giyan û laş e, beden e. Tu li ser rûyê vê erdî ye. Giyanî Xwedê, rihî Xwedê bi riya bedenê te dilivê û bi riya te xerapan ceza dike. Yanî xerab wê bi riya te werin cezakirin. Ji ber ku tu dest û lingê Xwedê li ser rûyê vî erdî. Ev yek êkê di bolê te de bê. Îcar Xudan dibînê, dibîsê û kitabê xwe heye yanê gotinê xwe heye. Gotin tê datî nivîsandin. Te jî dîtiye û tu jî dibîsê û gotinê te jî heye. Xwedî te ji te ve nêzîk e, gotin pir heye di navberê te û xwedî te. Îcar bi xwedî xwe re deng ke, dengî te dibîsê, dibînê, hewce nake tu li pê vî dînî û wî dînî her yek te yek vir de bikişînê û wî din jî te wê de bişînê. Te mizgînî niha bihîst.